Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hamd û pesn û ji Allahê re bûn ku Rabbê alemê ya selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selatû vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval hogirê wî yê godiriya Xuda de cîhad û xebat kirina û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. 28 ê meha Adarê ji sala 2019 a roja êvara înê, roja pêncşemê, Li gundê Xelîlayê em vê dersa hat dixwînin bi Feqe Muslim re ji Sûretê Nîsa ayeta 52 a. Îdî beriya wê pê ve eleqedar e ayeta 51 jî em bêne bîra xwe, me xwendibû jî. Ew di behsa Kabê kurê Eşraf û yê weke wî çend heb alimê Yehûdiyan wetê ku çûbûne Mekkê û teşwîqa wan muşrikên Mekkê çêkirin li ser guherên heyfa xwe ji mislimanan bistên û bi pêxember re herbê bikin bi Muhammed re. Û êdî van giregireyê muşrikê Qureyşiya ji ba alimê Yehûdiya pirsîn got ma em li ser hîdayetê ne yan Muhammed û ew li ser hîdayetê ne? Êdî vana Va alimê Yehûdiya digel ku wesf û nîşanê Muhammed dizanîbûn, di Tewratê de dîtibûn jî û zanîbûn ku Muhammed heq pêxemberê Xuda ye jî û dînê wî heq e jî, êdî ji wan re gotin ku hûn li ser hîdayetê ne. Êdî Xwe Teala got ma tu namêzênê li van kesê ku behreke kitêbê ji wan re hatiye danîn, diçin îmanê bi cibt û taxûtî tênin. Yanî îmanê bi çi? Bi wan Ê xeyrê Allah bi wan qewet û û nîzam û sîstemê û otorîtê ku ne Allah in, ji xeynî Allah bi va otorîtê dinê cibt û taxût, mane wê ev e ji xeyn taxût ji xeynî Allah kî hukûmiyetekê, hakimiyetekê derekê bikê muxalifê Allah ew tije digotin taxût. Ê taxûtê Muşrikê Mekkeyê sîstema wa, nîzama wa, qanûna wa ne ya Allah bû. Ya dînê bav û kalê wa bû ya urf û adetê wan bûn û êdî biya wan hat kirin. Êdî got çi? Got wela wê yanî ji vanê henê bêhtir li ser ya rast in. Û dîsa ûlaîka, xwe talet bê avan alimê Yehûdiya digel ku heqîqet zanibûn jî û dîsa ew heqîqeta xwe nanîne zimên. Çûn ziddê wê gotin, weke sîstema Qureyşiyê Mekkê dilê wa xeber dan, îdî Xwe Teala got, Ulaîk avane ellezîne le'anehumullah, avane ê ku Xwedê le'net li wan aniye, wan ji rehma xwe dûr kiriye. Û ji xwe wemen yel'anillah û kesê ku Xwedê le'netê lê bênê, felen tecide lehu nesîra, tu alîkarvanekî jê re nabînî. Naxwe însa alimê îslamê jî, em alimê îslamê jî, misliman jî ayeteke Xwedê, heqîqeteke îslamê ku em zanibin û em wê heqîqeta îslamê welew em zanibin jî ew zanibin tenê me xilas nake. Heya ku em wê heqîqetê nebêjin di cihê wê de dîsa ev ayet şamî ser me tê dibe sebebê ku Xwedê lanetê li me bike. Naxwe lazim e ji ber menfîeta hineka, ji bo ku dilê hineka em xweş kin, yan dilê hineka ji me nemênê, yan zirareke wa negihê ma, yan menfîeteke wa ji me qut nebê, em bê welam vê ayetê, vê hedîsê em ê veşêrin, em vê heqîqeta îslamê em nabêjin, em jî dikevine binê wî sinfî de. Ê va alimê Yehûdiya jî zanibû, yeqînî zanîbû, di Tewrata xwe de wesf û nîşanê Muhammed dîtibûn jî, zanîbûn ku heq pêxember e. Lê wextê ku taxûtê muşrikê Mekkê ji wan pirsîn ku ma em li ser hîdayetê ne yan hûn e li ser hîdayetê ne, yan ev Muhammed û hevalê xwe ji wan re gotin ku hûn e li ser hîdayetê ne. Eva ew tiştê ku zanîbûn ziddê wê, berewajî gotin. Êdî Xwe Teala dibêje, Em lehum nasîbun minel mulkî qey behra wan jî di mulk de heye? Yanî qey ew jî xweyiyê milkê erd û asmanan e? Em lehum nasîbun minel mulkî em leyse lehum şey'un minhu. Yanî tu behra wan di milkê mulk, milkê Xweda ye. Welillahî mulku semawatî wel arzî. Mulkiyeta erd û asîmanê ya di destê Xwedê de ye. Ji Xwedê re ne ji kesî dî re. Kesî dî ne layiq e ku bê şirîkê Xwedê. Ha fe îzen wî çaxî heger ku behreke milkê dinyayê ji wan re jî hebana, la ye'tûne nase neqîren yanî tiştekî pûçik jî jê nedidane wan. Yanî qederê niqirekê jî ew tayikê ku di nava sîska xurmê de ya. Yanî hengî yê bexîlî kiribana ha ew tayikê nava sîska xurmê de jî lîf, lîfeke heye dibêjin, ha wê lîfî jî nadin. Em yehsudûne nnase Evana na na mesele ev e ji ber ku ji însan e yanî ji pêxember hesedê dikin. Zik êşiya wan ji pêxember heye. Ala ma atahumullahu ji bo ku Xwedê Teala daye pêxember û hevalê wî min fezlîhî ji qenciya xwe yanî pêxembertî daye wa û gelek pîrek ji pêxember re helal kirina. Dixwazin ku ev qencî ji destê Muhammed derkeve. Yanî zanin ku Muhammed heq pêxember e jî wesf û nîşanê wî di Tewrata xwe de dîtibûn jî lê ji ber hesediya xwe îman pê netanîn, diçûn îman bi taxûtê Mekkê tanîn. Û digotin, Heke pêxember vana wela bi pîreka ve xwe mijûl nedikir. Pêxember aleyhisselatü vesselam gelek pîreka li zewicî bû, Xwedê jê re helal kiribû. Digot ku pêxember vana yê dev ji pîreka qira vana. Erê. Êdî Xwedê Teala dibêje feqed ateyna ale Îbrahîma me daye malbata Îbrahîm weke kalî Feqed ateyna ale Îbrahîme yanî kalê wî weke Mûsa, Dawûd, Sileyman el kîtabe me kîtab dabû wan. Ma vêga Feqed ateyna ale Îbrahîme yanî kalê pêxember. Mûsa û Dawûd û Silêman beriya Îbrahîm wisa de. Evana piştî Îbrahîm in. Belê. Feqed ateyna me daya malbata Îbrahîm yanî kalê. Yanî. Behsa kê dikî ya? Malbata Îbrahîm. Ya wabane piştî erê bû Mûsa û Dawûd û Silêman pey Îbrahîm re ne, piştî Îbrahîm in. Îbrahîm beriya wa ye. Naxwe dibêm yanî kalê vî vî alimê Yehûdî ye, kalê van Yehûdî ye lo. Mûsa û Dawûd û Silêman tê wana jî ji Îsraîliyan e. Êdî dibe me da malbata Îbrahîm. Dawûd û Silêman ew jî ji bo ku di pey Îbrahîm re ne, ew jî ji malbata wî ne. Ê zarwê Îsraîliyan e. Îsraîl ew jî kurekî Yaqûb e. Yaqûb jî nebiyê Hezretî Îbrahîm e. Êdî ev Mûsa û Dawûd û Silêman dibine çi? Dibine kalê kalê van ê xwedî kitêb. Kalê van weke Kabê kurê Kabê kurê Eşref vî alimê Yehûdiya. Mesela wan digot çi? Digot heke pêxember vana wê dev ji pîreka qela vana. Êdî Xwedê Teala dibê me dabû malbata Îbrahîm yanî me dabû Mûsa û Dawûd û Silêman û got vana neviyê Îbrahîm in el kitaba me kitab dabû wan wel hikmeta me hikmet dabû wan yanî pêxembertî we ateynahu mulken azîmen û me mulkekî mezin dabû wan. Mesela ji Dawûd re 99 pîrekê wî hebûn. Silêman re Hezar heb pîrekê wî hebû, tevlî ê hur û tevlî ê cariya hezar heb pîrekê wî hebû. Xwedê Teala ev îmkanat dabû va pêxembera, Xwedê Teala ji wan re helal kiribû. Ya ma çima sed pîrekê Dawûd hene? Ya Xwedê jê re helal kiriye. Xwedê daye de pêxemberê xwe daye. Ma pêxemberê xwe da bê izna Xwedê wê tiştekî bikin, piştî ku Xwedê jê re helal kiribê a min û te çi ye ku em îtîrazê bikin? Yanî heqê me nîne ku em ji Xwedê re bêjin milk milkê Xwedê ye. Pîrek jî Xwedê wan çêkiriye, zilam jî Xwedê wan çêkiriye. Em hemû ebdê Xwedê ne. Xwe Teala çiqa ebdê xwe yî pîrek li ebdekî xwe mehr bike, helal bike esil ew e. Kî karê bê çi? Zengînek, zengînek rabê deh apartmanê wî hene, yekê nedê te û her apartmanê bidê hevalê te dikare bê çima te neda min te da hevalê min. Sed texsiyê wî hene, texsîke tenê jî nedê te û her sedî bidê hevalê te. Karê wê ma çima te nedaye min te da wî. Ya û esil ew e. Bidê kê bidê? Trilyonek pere berîka wî zengînî de ye. Milyonekê ji heqê qajikî jî nedê te û wê trilyonê hevîkî bidê hevalê te. Tu karê wê ma te çima nedaye min? Na, karîbû nedê te jî, karîbû nedê wî jî, karîbû nedê we her dua jî, karîbû bidê we her dua jî. Û da, da te neda wî yan da wî neda te. Ya û esil xwe yê ku xwediyê milk destê kê de bê, milk destê kê de bê ew e. Ê mi, ê xwediyê milk ê heqîqî Allah e. Xwe Teala di kaînatê de çi helal bike, çi helal neke, ji kê re çiqasî helal bike esil ew e. Em nikarin îtîrazê bikin. Êdî feminhum men amene bîhî, hineka ji vana, malbata Îbrahîm, îman bi Muhammed anî, we minhum men sedda, hineka jî berê xwe jê zîviran, enhu, ji pêxember, îman neanîn. Êdî Xweda dê wekefa bî cehenneme seîren. Cehennem bes e ji ezab va. Ji wan kesên ku îmanê neynin, ji ezabê wan re cehennem besî wa ye. Ti cezayekî dî ji cehennemê zêdetir nehewce ye. Cehennem besî wa ye. Nava, li vê derê ev alimê Yehûdiya bi çi Xwedê lanet li wan anî? Got îman bi taxûtî anîbûn. Taxûtê Mekkê. Wê sîstema kufrê a Mekkê îman pê anîbûn. Ew ilmê ku Xwedê di Tewratê de dayî wan a, ew heqîqet û nîşaneyê rastiyê ku di derheqê Muhammed de hatibûn û didîtin, zanîbûn, dixwendin jî, ew heqîqet li wê dê veşartin, neanîne ziman. Wek dilê Ebû Sufyan û girê girê Qureyşiya wa taxûta xeber dan, li hesabê wa ştexilîn û ziddê tiştê ku zanin. Lê guha me deqene dilê wa xweş bibe û ji bo neyartiya Muhammed wilo gotin Xwe Teala lanet li wan anî. Naxwe alimê Îslamê jî gava heqîqetina veşêrin ji bo ku hinek neqeyîdin, dilê wan nemênê, zerareka dunyewî negihê wan, menfîeteke dunyewî da ji destê wan neçê, ev jî di eyn kevne binê vî sinifî de. Ev heqîqeteke zehf tehl e. Gelê alimê Îslamê, heke hûn de em alim in, em warisê pêxember in, ev ayet ji we re jiya. Heke ku dina wan e ne alim im, êdî ê nexwe, êdî tu ne alim î, nexwe xwe ji sinifê aliman derxe, ê nexwe tu cahil î, her xwe bielmîne. Belê. Alim warisê pêxemberan e. Maneya wê çi ye? Yanî pêxember li pêşa cimatê mêş kirî hema ji destê pêşa cimatê mêş kim û hew tu di vir de tu warisê pêxember î. Her kes kare vê warisitiyê bike. Alim warisê pêxemberan e. Yanî pêxember ne sax in. Pêxembera çilo dînê Xwedê li her derê ji xelkê re gotiya. Îdî pêxember ne sax e ku van ayeta li her derê bêje. Pêxember neyî sax e. Îdî tu warisê wî kerem ke îdî te here bê pêxember li kû derê, li kîjan civatê Çi ayet digotin tu jî eynî wan ayeta tê bêjî. Tu warisê pêxemberî kerem ka. Waristî ne ama te ama bidê pêşa cimetê û tu li pêşa wan nimêj bikê û heger menfîeteke dunyewî bê meaş bê qedr bê zikat bê û tu bistênê wê waristiya wilo her kes jî karê bikê. Sofiyekî gund jî karê wê bikê. Yekî ku ama fatîha wî rast bê karê bê waristiyê bikê. Waristî ne ama li pêşa cimetê nimêj kê û filan azanekê bidê. Erê. Wezî waristiya pêxembera hedîseke pêxemberê aleyhisselatu vesselam tê bê alimê ummeta min weke pêxemberê ben Îsraîliyan e. Yanî bê çawa ana bê çilo fêm dikin em bê qey yanî mana wê yanî alim zaf qîmet in weke pêxemberê ben Îsraîliya. Rast e. Alim alimê ummeta min di wê dereceyê de ne. Weke pêxemberê ben Îsraîliyan ê pêxemberê ben Îsraîliya çi wezîfe dikirin? Vê çilo di yek wextî de li her welatekî pêxemberek hebû, her pêxemberekî pêxemberê eşîra xwe û qebîla xwe û bavkê xwe bû. Yanî Hezretî Mûsa li Misrê pêxember bû û Hezretî Şueyb jî li Medyenê pêxember bû. Her yekî li deverekê. Hezretî Îbrahîm li deverekê pêxember bû, Hezretî Lût li deverekê pêxember bû. Evane hemû Her yekî di wextê xwe de pêxember bûn û gelek pê belkî carna 20 heb, sed heb pêxember di eynî wextî de, di eynî esrê de hebûn. Her yekî welatê xwe bûn. Îdî alimê ummeta Muhammed jî aleyhisselatu vesselam, alimê Îslamê jî li deverê dinyayê her yekî li gundê xwe, li bajarê xwe malatiyê dike. Yanî min warisê pêxemberan in, min weke pêxemberan e, pêxember ne îsam e, van Ayetê Quranê, mesajê pêxember ku ji Xwedê anîna, hûn jî li hemû devera hûn ê bêjin. Bê çilo ji ber wê gotinê pêxember îftîra lê hatine kirin, pêxember tade û îşkence û ambargo dîtin, pêxember sirgûn hate kirin, ji Mekkê hicretî Medînê kir. Gava hûn jî em alim jî em waristiya pêxemberan bikin bi rastî em weke pêxember em bimeşin, wê ev bela û tade û îftîra û bêbextî û nexweşî û hebs û zîndan û sirgûn yê wene serê me jî. Ê pana alimê îslamê ê niha tu nexweşî nayê serê wa. Keyf keyfa wa ye ji ber çi? Heyata wa luks e, heyata wa super e, maaşê wa timam e, xaniyê wa timam in, erebê wa luks in, apartmanê wa timam in û serê heyvê çar weraqa wê bistênin maaş. Keyf keyfa wa ye çima? Ji ber ku di mesela mêjê tenê de waristiya pêxemberan dikin. Pêşan cimatê mêj bike û here serê mehê maaşê xwe bistêne. Û wer keyfim wer. Erê, ka hela wezîfa ku pêxember kirî, em jî em bikin bê ma wê ev pere werine destê me an na, ka em ê sirgûn bibin an na, ka kevir wê li serê me kevin an na, ka em ê bêbextî û hepsê zîndana bînin an na. Ê em wezîfa xwe nakin, îdî loma tiştek belakek nayê serê me û em ê dixweşînin. Innellezîne keferû biayatîna, Muheqeq ewanê ku înkara ayetê me dikin, sewfe nuslîhim, em ê peyre wa pêxin, têxin naran agirekî ku tê de bişewtin, kullema nazîcet culûduhum, çiqa cara ku çermê wa dişewitê, Ev çermê wa eyar meyarê wa dişewitê, beddelnahum culûden geyreha, em ê ji wa re bedêl bikin çermekî dî. Ev çerm şewitî, şewitî, îda em ê çermekî nû li ser wa bikin deqina ew jî bêşê. Bi en tuade îla halê wê dîsa li halê xwe vegerê û neşewitî. Ji bo çi em ê wilo kin yezûqul ezaba, deqina ezab her tim tehm bikin. Wextê ku carekê bişewitin û em nû nekin, Ya vay ji vê ezabî, ji vê îşkencê wê xilas bin. Êdî xwe tendê her tim em ê goştê wa, laşê wa, çermê wa, mê wa nû kin ji bo ku çi? Ezab tehm bikin. Înnellahe kane ezîzen, Xwe Teala ê bi qewet e. Kes nikarê zora wî bibe, tiştek nikarê zora wî bibe û hekîmen fî xelqî, di nav mexlûqatê xwe de, di çêkirina tişta de ê bi hikmet e. Naxwe ê ku bi ayeta kafir bibe cezayê wî ev a. Lê wellezîne amenû û amilû salîhatî, lê wanê ku îmanê bênin, mesela ewil îman û piştre emelê salih bikin, senudxîluhum em ê wa têxin cennatin, em ê wa têxine bexçene wilo ku tecrî min tehtîl enhar û di binê wa de çem diherikin. Naxwe emelê salih çiqa hebe jî gava îman nebe kêr nayê. Her tim di Quranê de wellezîne amenû û amilû salîhatî, ewil îman peyre emelê salih. Gava bawerî nebe yekî kafir çiqa qenciya bike jî ev qenciyê wî li ba Xwedê Teala tune ne. Cezayê xwe yanî heqê wê xelata wî cenetê nastênê. Ha di dinyayê de wê Xwedê Teala rehetiyekê xweşiyekê bidiyê de heqê qenciya wî got kirî wê li dinyayê Xwedê Teala haşê halê wî xweş bike û belana musîbetan ser rake ji ser wê qenciya got kirî. Lê belê li axiretê behra wî nîne. Û xalidîne fîha ebeden, wê ebedî, dewamî tê de mênin, û lehum ji wan re heye fîha di cennetê de ezwacun mutehheretun, pîrekine paqî ji wan re heye, yanî heyz ji wan nîna û çiqa tiştê qirêjî, yanî însanê cennetê de, pîrekê di cennetê de û însanê cennetê de pîrek heyza nabînin. Tif nîna, lîk nîna, belxem nîna, çûndina tuwaletê nîna, nexweşî tune, mirin nîna, xew nîna, tiştê qirêjî, çepelî nînin. Ve nudxîluhum zillen zalîlen, em ê wa têxine seheke berdewam de. Seheke wilo ya, yanî ku roj êdî wê sehê betal bike, niha mesela di dinyayê de seh heye ku roj derdikeve, Dera ku roj dayê de wê sihê betal dike. Êdî di cenetê de sih betal nabe. Û dîsa, Înnellahe ya'murukum, Allah emrê we dike, Xuda emrê we dike, me de emir dike, Rabbê alemê emrê me dike ku hûn çi bikin? En tu'eddul emanatî, ku hûn emaneta teslîm bikin, îla ehlîha, hûn teslîmê xwe yê wê bikin. Ev nezelet ev ayet nazil bû wextê ku Elî, Xwedê jê razî bê, meftihê Kabê ji Usmanê kurê Telha girtin, erê, qesre. Wextê ku di fetha Mekkê de Eliyê Hezretî Elî, Eliyê kurê Ebû Talib meftihê Mekkê yê Kabê ji Usmanê kurê Telha girtin. Wextê ku Pêxember hate Mekkê û men'a wî kir, nehişt. Got mefteh bila destê min de bin. Wa qala û lew alimtu ennehu Resulullahi lem emne'hu. Wa qala lew alimtu ennehu Resulullahi. Men'a kirban yanî Lema axeze Eliyun radiyallahu anhu mefatîhel Ka'beti min Usman bin Talhatel Hecemî sadeneha qesren Ev qesren çi ye? Ka manayê em derxin. Yani Hazreti Ali ji Stansê ne? Îdî qesren manê çi? Îca weke bê pêxember zanîban her wekî nedihêlişt ti ji min bistêne Bi kotek. Erê bi kotekê nedihêlişt Resûlê Xwedê Teala ti ji min bistêne îdî careke dî Hezretê Elî wan nextar dîse dayê seyda hê nemiriye. Wa qale got, Lew elîmte ennehu Resûlullahî lem emne'hu. Û men'a wî kir. Wa qale lew elîmte فأمر رسول الله برد لو علمت أنه رسول الله لو علمت seyda. لو علمت أنه رسول الله Eger min zanîbana ku ew Resûlê Xwedê ye. Ha. فأمر رسول برد يعني وقال هاك خالدة خالدة هاك خالدة فأعجب من ذلك فقال أنه يعني الآية فأسلم وأعطاه معلومات ها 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 وأعطاه معلومات أخي شهيدا. لما أخذ علي رضي الله عنه مفتاح الكعبة حضرت علي رايشت مفتاح كعبة تمام ji Osmanê kurê Telha ê Hecmî Stan ka em li vê mecid bide dibêje. Ayeta 58. Yekî gotî qemeraman kî ya xwe jî nîşan bike. Ê baş e. Xwe bin mesela. Aa xwe bin. Bênezret lema axiza Elî Xwedê jê razî bê miftehê Kabeyê ji Usmanê kurê Telha girtin. Bi kotek. Kengî wextê ku pêxember hate Mekkê di sala fethê de. Wa mene'ehu. Wa qala Weqala yanî bi Osmanî jî eynî dibêjî sêde. Nava jê girtin we mene'ehu. Weqala lew elimtu ennehu Resulullahi Got eger ku min zanîbana ev Resûlê Xwedê ye min men'a wî nedikir. Nava Hezretî Elî mefta jê distênê û êdî Usman men'a wî dike. فأمر الرسول صلى الله عليه وسلم برد إليه êdî pêxember emir kir ku ka dîsa meftehê wî bidê de. Wa qala pêxember got haka bigire xalîdeten talîdeten wê ebedî wê destê te de bin em mefteh. Û êdî zaf jê ma ecêmayî û Elî ev ayet jê re xwend û misliman bû. Got, Inna Allahe ya'murukum en tu'addul emanati ila ehliha. Ev mefteh berê destê yekî ne misliman de bû, Usmanê kurê Telha de bû. Piştî gava fetha Mekkê de Hezretî Elî va mefta jê distênê. Dibê îdî yanî meftehê Kabê bila destê me de bin. Îdî xwe tane bê ayetê nazil dikê. Dibê emaneta teslîmê xwediyê wa bikin. Pêxember jî vê dîsa meftehê didê wan, yanî piştî ku vê wezîfê pêk dênê heq dikê mefteha dîsa bidinê de meftehê Kabê xizmeta Kabê destê wî de ye. Û îdî gava ev ayet jî tê dixwênin ji pê ve ku vaye Xwedê dibêje emaneta teslîmê xwediyê wa bikin, îdî misliman dibê û îdî ew jî li cem mirina xwe mefteha dê birayê xwe jî Şeybe û îdî dibêne nav zarûyê wî de ev ev vî şiklî dewam dike. Lê ev kelîma dî min fêm nekir bi rastî. Tavê pey re kîtab li dîbêzin. Êdî ev ayet erê li ser xusûsî vê mesela mefteyê Kabê wa ye. Lê di hemû deveran de jî kî yanî emanet çi ye wezîfe. Yê ku heq nekê wê wezîfê divê ku ev wezîfe miho teslîmî wî nekê. Ve îza hekemtu beyne nasî wextê ku di nav însana de jî we hukm kir, Xwe Teala emrê we dike ku en tehkumu bil edlî, bi edaletê hukm bikin. Yanî edalet çi ya? Tişta ku Xwedê û Pêxember dibêjin. Gava yanî edalet ji ya Xwedê û Pêxember e. Tiştê ku ne Xwedê û Pêxember gotibê ne edalet e. Erê, Înnallaha ni'imma ye'izukum, Xwe Teala we'zine xweş li we dike. Bîhî pê Ji ber ku wan emaneta bi cih bênin, ev we'zê ku dibê emaneta teslîmî Xwediyê wa bikin û hukmê bi edaletê dike, ev we'z nexweşik in. Înnallaha kane semî'en lîma yuqal û basîren bîma yef'al. Çi were gotin Xwedê dibihîzê û çi were kirin Xwedê dibînê. Û dîsa ya eyyuhellezîne amenû, ey ehlê îmanê, ey vanên ku we îman aniya, atî'ullaha we atî'ur-resûl. Îtaiya Xuda bikin û îtaiya Resûlê wî bikin. Ve ûlil emrî minkum û wan xwedî amirê ku ji we bin, yanî serok û mezinê ku ji we bin îtaiya wan jî bikin. Naxwe serokê ku ne ji we bin, yanî ne bi Îslamê hukm bikin ku ne misilman bin, serokê ku ne yê Îslamê bin, ne xelîfê Îslamê bê, ne bi Qur'ana Xwedê hukm bike, bi qanûne dî hukm bike em bi ya wî nakin. Serokê ku ji we bê, yanî misilman bê û bi Quranê û bi kîtabê, bi edaletê, bi Îslamê hukm bike û nê îtaiya va seroka kin. Wextê ku evan seroka emrê we bikin bi taatiya Xwedê û Resûlê wî, lê wextê ku ziddê emrê Xwedê û Resûl van seroka ji me re bêjin, va mezinê me gava ziddê emrê Xwedê qanûn ne ew ji dem xwe ve çêkin û bi van qanûnê xwe emir bidine me û me yonetme bikin, em di vir de biya wana nakin. Fe in tenazatum fî şeyin û gelê ehlê îmanê eger wan di tiştekî de we xir û cir kir, wan ketine qirka hev da, wî got weke min e, wî got weke min e, wî got ez heqlî me, wî yê dî got na wela ez heqlî me, wî got tu ne heqî, wî got te heqê min xwariye, wî got te heqê min xwariye, werhasil wextê ku wan ketine qirka hev da, Fe in tenazatum fî şeyin ferudduhu îlallahi werresûlî wê tiştî vegerêne bal Xuda û Resûlê wî ve. Yanî çilo vegerêne bal Xudê yanî bal kîtaba Xuda û bal Resûlê wî ve heta ku wî sax bê. Hûn ê ên ne bal pêxember, pêxember ne sax bê hedîsê wî hene hûn ê ênin bal hedîsa ve. Yanî wextê ku misliman ketine qirka hev de li ser tiştekî Pev ketin xirûcir û û miqersî berdûre kin kî wê va misilmanan jev safî kê? Hekemtiya kê lazima em qebûl bikin, em wa bikine hekem di nava xwe de ku ev misilman ji qirka hev derkevin û zulm û neheqî nav dû nekin. Em ê Xuda û Resûlê wî kine hekem di navbera xwe de. Em ê wê mesela xwe, wê pirsgirêka xwe, wê sorina xwe, wî derdê xwe em ê bibine bal Xudê û Resûl. Yanî kîtaba Xuda û hedîsê pêxember em ê bi kîtaba Xudê û hedîsê pêxember di nav me de hekem ha ku heq da min ji min re dikevê. Heq da ta lazim e bidime te. Heq ji min re xistibê divê tu bidê min. Erê în kuntum tu'mînûne billahî wel yewmil axirî heger bi ra we îman bi Xuda û roja qiyametê aniya yanî hûn bê me îman aniye bi Xudê hûn bê me îman aniye bi roja qiyametê ê te naxwe kerem kin hakimtiya Xudê û Resûl divê ku hûn qebûl bikin na hûn em hakimtiya Xudê û Resûl qebûl nakin em ê bi şiklekî dî em ê vê meselê vê pirsgirêkê em ê waje sayî bikin. Em ê tişekî dî bikine hekem, hingî na xwe îmana we bi Xuda û Resûl nîne. Çi qewm devê xwe bêjin jî, hûn e dawa xwe de narast in, hûn e virra dikin îmana we bi Xuda û roja qiyametê nîne. Erê zalike xeyrun, dibê ev hekemtiya Xuda û Resûl çêtir e ji vê. Meqersî û mucadeleyê û goyan hûn her kesekî bi fikrê xwe, bi fikrê xwe hûn mêkamê wa jev safî kin. Wa ehsenu te'wîlen û netîca wê, dawiya wê wê xweşiktir û spehîtir bê. Lê wexta ku hûn bê na wela em ê bi qirka hev de bin. Yan em ê bi fikrê xwe em ê wa jev safî kin. Em ê bi hinek qanûn û nîzam û sîstemê dinê em ê va mislimana jev safî bikin. Safî nabê. Dawiya wê wê ne xêr bê. Weke niha îro em bênin li ser vê roja xwe ya dinya niha musliman a qirka hevdu de na li welatê muslimana heme kuştin û herba û heme musliman wî destê xwe kiriye qirka wî de wî destê xwe kiriye qirka wî de û em musliman em jev safî nabin bela çi ya ji bo ku em ne bi Bi Quran û hedîsê, em ne bi kîtaba Xwedê û bi hedîsê pêxember em dibê em ê xwe jev safî kin. Em dibê bi nîzam û sîstem ne dinê, bi fikir ne dinê em dibê em ê xwe jev safî kin, bi demokrasiyê, bi nizam çiyê û bi nizam çiyê û bi şer û pevçûk û bi layîqliq û bi demokrasiyê, bi komunîzmê, bi sosyalîzmê em dibê em ê va pirsgirêkê xwe hel bikin. Hel nabê û hel nebûya û wê hel nebê û avayê netîca û netîcê dibînin. Heger ku me mislimana serî li Xuda û Pêxember da bana, me gotibana bila kîtaba Xudê hekem bê di navbera me de, em ê vê pirsgirêka xwe, vê nexweşiya xwe bi vê safî bikin, xwe teala dê ji we re çêtir a û dawiya wê, netîca wê jî wê spehîtir bê. Lê gava hûn ne bi Quran û hedîsê hûn bê em ê xwe ji hev safî bikin, dawiya wê wê ne xêr bê, weke ku niha em ê dibînin welatê mislimana hemû wêran bûna, Misliman hemû je peşkilîna, je belawela bûna, welat kevir li ser kevir nemaya, welatê mislimana xirabeya, ji bo ku em ne Quranê em bê em ê xwe jev safî kin. Her kesekî dibê bi rêk ke ez ê xwe jev safî kim. Ew xwe bi wê rê digire, ew xwe bi riyadê digire, ew xwe bi layîqliqê digire, ew xwe bi demokrasiyê digire, ew xwe minyetçilikê digire, ew xwe bi komûnîzmiyê digire, ew xwe bi sosyalîzmiyê digire. Ava êdî halê me jî Holê meydanê li ber çava. Heta em nevegerine bal Xwedê û Resûlê wî ve wê hal û bê cezayê me Xwedê Teala li vê dinyayê kul û sûra ket serê me re derdixe. Êdî Xwedê Teala me vegerêne bal Xweda û Resûlê wî ve, hekemtiya Xweda û Resûl bi me bide şîrînkirin û xweşkirin ku em herin pirsgirêkê xwe û xirûcirrê xwe, nexweşiyê xwe bi vê nakê hel bikin û safî bikin. Amîn. Wa axiru da'wana anil hemdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji Allahê li bin ku Rebbê alemê ye.